Bixêrhatina bijîşk Suarez dikin û em bi hêvînin ku ayet û mucîzeta hîn bêtir bibînin jê ku Xwedan dike em di van rojan de jî bibînin. Ez bi hêvî me ku gelek nemetan bibînim. Çimkî bijîşk Suarez ew zilamê ku Xweda wîna bi kar tînê. Ez bi hêvî me ku ew wek tîrekî kar bike. Armanca xwe qenc tînê û armanc dilê me ye û bi rastî jiyana me diguherîne. Xelk tevî çoyê xwe hatin. Destpêkê hatin dekarîbin jiyana xwe biguherînin. Xelk gelekî dixwestin. Ji ber vê yekê gelekî bilez ber bi erda Ken'anê dihatin. Ew gelekî bilez hatin. Bilez bilez! Ez ê bilez herim, bilez! Bilez, bilez ez ê bilez herim. Ez ê bilez herime Kin'anê, bilez! Bilez, bilez ez ê bilez herim, ez ê bilez herime Kin'anê. Rûmetê bidin Xwedan! Gelek milet ji vê dekê derketin û dev ji çûyê xwe berdan û dest pê kirin bê ço dimeşin. Ji kengî dew tu vî çûyê hanê bi kar tînî? Berî dora pênc sal e. Tu nikarîbû bê wê bimeşî? Na, bê wê min nikarîbû ez bimeşim. Ka bihêle ez bibînim tu çawa bi wê dimeşiya. Madem kî tu şefa bûyî, têne ser piyê xwe. Here, here, here bi navê Xudan Îsa. Ev gelekî newaze ye dildarno. Tu siya çima tu bi vî çûyî dimeşî? Ji ber ez ser xanî ketim. Kengî? 2009 de. Û heta niha tu bi hewceyî wê yî? Ev rast e. Bihêle ez bibînim tu çawa bi wê dimeşiyayî. Pêş min bike. Tu dibînî anha tu çêtir î. Şikir ji Xwedê re. Dêne ser piyê xwe. Dê li qîza Xwedan. Xwedan hêja ye dildarno. Her du çogeyên min hatin guhertin û hesin tê siwarkirine. 22 santîm hesin di wa de heye. Ji kengî de? Ji berî şeş sala de. Di meha 12 û 21ê meha çara wexta te hat vê de ez li vir bûm û ez gelekî baş bûm. Û îro dêne ser piyê xwe. Dêne dêne ser piyê xwe xwişkê. Vegere malê, vegere malê. Tu dixwazê bi serkeftin bimeşê. Bihêlin em bi serkeftin bimeşin. Ew ê ku baweriya wan bi şefayê heye û êş di lingê wan de heye, Xweda kare bihêlin ji niv re bimeşin. Tu çawa dimeşiya? Ji ber ku kanser di lingê min de çêbûbû ez dikuliyam. Ji kengî de? Berî neh meha. Kêş te re got ku kanser e. Bijîşk wisa got. Û tu çawa bi vê rewşê dimeşiyayî? Ez dikuliyam. Pêş min ke. Wexta ez zû dimeşiyam, ez diketim. Û anha? Ez gelekî bi êşê dihisiyam. Û anha? Ez baz didim. De ka anha bi rengekî xwezayî bimeşe. Ma tu şefa bû? Ez şefa bûm. Lingê min hişk bûbûn û pêlavê min ji min de ketibû û heta min nizanîbû ji min de ketibû. Lê êdî niha nema wilo Tu çêdibe, dikarî raberê ez me bikî şefa tu çawa dimeşiya? Ez bi rengekî xwezayî dimeşiyam. Pêlava min ji min de ket. Û tu wisa dimeşiyayî te nizanîbû. Carê xelkê ji min re digot, jinê pêlava te ji lingê te diket. Lê min nizanîbû. Anha bê wê pêlavê bimeşe xwişkê. Emîn. Çapka bidin Xudan. Ev demeke dirêj e ez di vê rewşa hanê de me. Nexweşiya şekir bi min re çêbûye. Li vir di tiliyê di lingê min û saqa min de. Û saqa min gelekî dêşiya. Wexta te got em ê dua bikin, ez li talî bûm. Ez bi lez baz dam. Û ez direhelîm. Wek agir di saqa min de hebû. Û anha? Gelekî baş bû. A bi rengekî xwezayî bimeşe. Ez pir westiyam ji ber êşa lingê xwe û rehê min gelekî dêşiya, tu dizanî? Tu çawa bûyerê xwe serrast dikirin? Dema ku ez dimeşiyam ez pir diwestiyam. Tu dikarî raberê me bike tu çawa dimeşiya? Ji vê derê ma tu şefa bûyî? Erê, şikir ji Xwedê re. Na xwe bi rengekî xwezayî bimeşe aniha. Li wê derê hinek derence hene li paş tu dikarî ji wan de dakevî. De ka, de ka. Hinek derence di dawî de hene tu dikarî tu îxtîbar bikî ka tu şefa bûyî lê na. Û ma Xudan Îsa te pîroz kir lê na. Em li te temaşe dikin xwişkê. Li ser wan derenca bi navê Xudan Îsa dakeve. Rûmet ji Xwedan re. Na xwe tu nikarîbû dakevî? Na xwişka min, min nikarîbû ez dakevim ser derenca. Ez dadiketim, lê gerek min xwe bi tiştekî girtiba heta ku ez dakevim. Min xwe bi dîwar digirt û wisa min karîbû ez dakevim. Şikur ji Xwedê re ez anha daketim bê ku ez xwe bi tişkî bigirim. Ev îsbat dike ku ew Mesîh re ye. Em dikarin her tiştî mexlûb bikin.